Bilsema Midyadê ji bo dawiya salê pêşaneya huner û zanistê vekir, zarokên ku diçin navendê bi xebat û îcadên xwe beşdarî pêşaneyê bûn îja hunerên xwe jî nîşanî mêvaneyan dan. Li aliyekî îcada ku merivan ji zirara ertejê diparêze, li aliyedên jî îcada ve mirandina şewatê, hemû jî ji aliyên mûcîdên biçûkên Midyadî ve hatine çêkirin. Bilsema Midyada Mêrdînê ji bo dawiya salê pêşaneya huner û zanistê vekir. Zarokên ku li navendê perwerde dibin, bi gelek xebat û îcadên xwe beşdarî pêşaneyê bûn. Li Midyadê kêmaya bînim sanatê me fêm kiriye. Ji ber wê kêmayê me got em dixwazin dagirin. Ji ber wêne em tişolin ez û meelûmê xwe hevalê xwe û öğrenciyê xwe tev da fikrê gotê ji me re ji bo pêşketina me em wat dixine proje olarak em haziriya wat dikin û em li vê de sergilemî dikin. Beriya vekirina pêşaneyê zarokan konsereke biçûk da. Mêvan bi konsera zarokan gelekî kêfxweş bûn. Pêşî de ji bo got pêşengeha Gewlo hate darxistin peywira kê di vî karî de hebe ez wa pîroz dikim. Rastî tiştê wilo ji bonî pêşeroza zaroka ev pêşengeh got vî şekî teknîkî zaniyarî an jî çandî tenê çêkirin. Ji bonî hişmendiya zaroka gelekî baş e. Hem ji alî hunerî ve hem ji alî teknîkî zaniyarî ve lazim e ev pêşengehê wilo vî şeklî berdewam bibin her tim. Piştî konserê zarok derbasî ber standên xwe bûn. Ji mêvanan re behsa îcad û armancên wan kirin. Neden koltuk diye sorarsanız her az îro hatin bilim û sanat merkezî gelekî xweşik proje hebin. Ev najî yekê wê proje bu ülkemin gerekli hoşuk bu. Ve sergi resim hebunum dinletiyan müzik hebunu projeye me hebun. Ego projeye go çün teknofeste tu bir tak mewana mekhalkera go me go çhenin çtinanin bedere mecbara go ev proje ulo ne. Dure aciz bu mecbara müzik ha çekir dure resma mezantin u keyf hoş rojek keyf hoş bu. Mucidên Midyadî niha haziriya pêşbirkên tupîta qû teknofestê dikin. Sê mamosteyên muzîkê yên elcewazî kemançeyan çê dikin û bi wan enstrûmanan dersan didin xwendekaran. Kemançeya ku bi dara gûzê